Ev şervanên Kurd in ku di lîwaya Hesekê de cih digirin. Bi Kurdî torena leşkerî çêdikin. Rast! Amade be! Rast! Amade be! Rast! Piştî ketina rejîma Esed û şerekî giran, di 29 Çileya 2025 an de peymanek di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de hat îmzekirin. Li gorî wê, hêzên leşkerî yên Qesedê û asayîşê di nava Wezareta Berevanî ya Sûriyê û artêşê de gav bi gav entegre dibin. Rêveberê Ragihandin û Peywendiyê ya Herêma Rojhilat Helezwar Mîtanî, bo cara yekem piştî îmzekirina peymanê li ser ekrana Nûçe TV derdikeve û pirsên me dibersivîne. Em careke din bi xêrhatina we dikin û destpêkê di riya qenala we re Nûçe TV em dixwazin sersaxiyê ji malbatên kesên ku jiyana xwe ji dest dan li ser riya Dêra Zorê û Şamê û weke hûn dizanin siba 27 Tîrmehê ye rojeke pir dilêş e ji bo gelê Kurd û gelê herêmê roja teqîna mezin ya Qamişlo ya 2016. Em di şexsê şehîdê Pola Terekol de hemû şehîdê Şoreşa Azadiyê bîr tînin. Yê ku bi şehata xwe hiştin îro em jiyanek azad jiyan dikin û em tên destê dayikê şehîde maç dikin. Ya din ji bo mijara entegrasyona leşkerî yanî êdî em karin bêjin em ana endamê artêşa Sûrî ne. Yanî êdî entegrasyona leşkerî gavê xwe yê dawî jiyan dike. Entegrasyonek bi hemû beşê xwe yê saziyê di hundirê Qesedê de entegre bûye û togayek me li Nebekê li Akademiya Şamê perwerdeya xwe dît û yeke din jî niha li wê derê ye dawî dawiya wê ye gerek e vegerê û du togayê me dimînin bi hejmareke 5400 û hejmar jî yanî di hundirê artêşê de gelek guhartin hene beşê xwe yê her togayek beşê xwe yê sîqasê heye yê sitlahê heye yê sabotacê heye. Evane jî entegre dibin. Ji bo wê yekê yanî em nikarin navê bêjin entegre ye. Na ev artêşa û di hundirê xwe de guhartina çêdike. Ya din gelek kes hene yanî dibe hinek kes bêjin hebûna ciwanê Kurd di artêşa Sûrî de çima ye, ji bo çi ye? Guhartina wê ji sîstema berê ya ya 2024 rejîma Be'es ya goketî û anha çi guhartin çêbûye? Di mijara entegrasyonê de Em karin bêjin di Sûrî de gelek hikûmet hebûn. Hikûmeta Enqazê hebû, hikûmeta Tîlafê hebû, hikûmeta Xweseriya Demokratîk ya ku qewetê me wek Qesadê di alanê wê de parastin dikir û hikûmeta Be'es hebû. Û taybet gelê Kurd yanî biryara xwe dabûn. Gotibûn em venagerin berî 2011, berî şoreşa 19 Tîrmehê. Em wê jiyanê jiyan nakin. Gerek em jiyana xwe ya azad em dewam bikin. Ê evana jî gereke Mijarên kûr in gerek e hûn çavê xwe bibînin. Yê pişniyarê min em biçin nav togayê, nav tabûrê de wên ciwanê heyî yê ku di nav artêşa Sûriyê de yê ku ana resmî em bi navê wan diaxivin û wana jî bibînin jiyana wa ne tenê ciwanê Kurd in, ciwanê Ereb in, ciwanê Aşûr in. Her ciwanekî ku di nav şoreşa nozdehê Tîrmehê de xwest hebûna xwe bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi exlaqê xwe jiyan bike di nav qada eskerî de, îro eynê wan e yanî di nav togayê de ne. Yanî kesekî dî ji derve nehatiye. Gelê vê herêmê, ciwanên vê herêmê ne û gelek sebebê xwe hene, sedemê xwe hene ji mayîna wan e. Hinek kes ji ber ku di nav qesedê de gelek grûp hebûn, meselen hedefê wan e ketina rejîmê bû, piştî rejîm ket entegre nebûn. Lê gelek hene erebên, kurdên, aşûrên, siryanin hîn dixwazin vê hebûna xwe ya zimanê dayika we ya çanda we bimênê û dewam jî bikê. Em li gel Hele Zwar Mîtanî berê xwe didin Çiyayê Kewkeb, xala bicihbûna Lîwayê Hesekê. Ev der êdî ne tenê xaleke parastina herêmî, lê wekî parçeyek ji pergala berevaniya giştî ya Sûriyê tê birêxistinkirin. Di dema rejîma Be'es de ciwanên Kurd hemû hewldan dikirin ji bo ku ji erka artêşbûnê tevlî artêşê nebin, hemû hewldan dikirin ji bo ku tevlî nebin. Di dema niha de çima wê ciwanên Kurd tevlî artêşa Sûriyê bin? Sedem çi ye? Niha tevlîbûna ciwanê Kurd bi taybet ji bo artêşa Sûrî wateyek pir kûr e. Nayê mana ku inu tenê cihê we hata guhartin ya navê saziya we hata guhartin ya cilê xwe yê eskerî dane guhartin. Ev girêdayî mafdayîna hikûmeta nû ji bo netewa Kurd û girêdana we bi xidmetê ye. Yanî çima wek tanî ser ziman çima ciwanê Kurd îro xidmeta welatê Sûrî bikin. Te jî anî ser ziman di hên sala berê dema rejîma Be'es de ciwanên Kurd ji artêşa Sûrî direviyan. Ji ber ku hîs nedikirin ku ev artêş mafê wan e, zimanê wan e, malbatê wan e didê parastin. Ji bo wê yekê ne hewce nedikir, dîtin hewce nedikir xwe ji bo vê artêşê fîda bikin. Ya ku ji bo vê artêşê xidmetekê bikin, xebatekê bikin. Ti jî zanê û hemû temaşevan zanin û gelê Kurd li ser vê xakê dîrokê de jiyan kiriye li ser vê xakê û xwediyê xakê jî. Dema di dema ku gelek welat hatine avakirin piştî Lozanê û Sykes-Picot Kurd hatine jibîrkirin. Ji bo wekî gelek şoreş derketin. Lê di rizgarkirina Sûrî de dema ku Sûrî bi xwe hate avakirin di beşê eskerî de di rizgarkirina wê de jî Kurda cihê xwe girt. Mesela Brahîm Henano, eşîrê Kurda careke dî ji bo rizgarkirina Sûrî cihê xwe tê de girtin. Heta di avakirina hikûmeta Sûrî de wek hikûmet dema ku hate avakirin serokê yekemîn yê Sûrî Mihemed Elî Abid bû. Careke dî Kurd hatine naskirin. Lê wextê ku Be'es hate ser desthilatdariyê Kurd tine kirin. Kurd nasnameya Kurd nema. Êdî Kurdan difikirîn çawa zimanê wan newê jibîrkirin ya werê nivîsandin cihekî de temamî newê newê jibîrkirin. Êdî wextê şoreşa Rojava dest pê kir nozdehê Tîrmehê bi dehan bi hezaran ciwan yên Kurd jî û yê Ereb jî û yê Ermen jî û yê Aşûr jî tevlî qewetê eskerî bûn ji bo rizgarkirina û parastina herêmê xwe. Ev hêlê ji ku hebûna Kurd çêbê, hebûna Kurd di Sûriya nû de çêbê. Lê wextê rejîma Be'es dewam bikir bi awa bi desthilatdariya xwe, bi tinekirina xwe ji bo Kurda, Kurd jî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi tena xwe man. Û weke Kurdan jî gelek beşê din jî hebûn, yê Ertêşa Azad hebûn, di Idlibê de hebûn, di Cerablûsê de hebûn. Vana jî hikûmetê xwe dane avakirin. Lê bi biryarek navnetewî û bi rizgarkirina Sûriyê ji rejîma Be'es biryarek navnetewî hat gereke Sûrî hemû hêzên ku parastin dikirin entegre bibin. Xidmeta Kurdan di vir de di Sûriya nû de çima yê hebê? Ji ber ku min got girêdayî mafdayînê ye. Wextê ku hikûmeta nû ya Şamê mafên Kurda biparêzê û zimanê wana nas bike, wê demê jî ciwanê Kurd yê ku raşbûna silah ji bo parastinê yê parastina xwe dewam bikin. Û wek we bi çavê xwe dît însanên ciwanên Ereb, ciwanên Ermen we dît nav vê togayê de hene. Wana jî ji bo tirsiya windakirina zimanê xwe, windakirina çanda xwe ew jî hundirê togayê de cihê xwe digirin. Mebesta te heta ku ev dewlet mafê Kurdan biparêzê, wa destkeftiya biparêzê, Wê bêhtir girêdabûna Kurdan çêbibe di nav vê erdê. Rast e. Niha wextê ku ciwan dirhet bin û mafê wa û malbatê wa hebûna wa parastiye ciwanê tevlî bibin. Niha di artêşa Sûrî de guhartinên hejmara çêdibin, zêdetekir çêdibe, alan êdî zêde ferre bûye, ciwan lazim in, tevlîbûna ciwanê Kurd jî hebe. Heger ciwanê Kurd, mesela ciwanê Ereb û Kurd ciwanên bi giştî yê Hesekê û yê Qamişlo û yê Dêrikê û yê Dêra Zorê û yê Helebê û yê Der'a vana hemû cihê xwe di artêşê de bigirin û bibînin hemû pêkhatî cihê wana di encûmena gel ya Şamê de hatî nû avakirin heye ew jî dewam bikin û yê bi rengekî çawa werê dewamkirin ino ciwanê Kurd tenê ji bo silah û parastinê û artêşê de namênî. Niha ciwanê Kurd ciwanekî roşenbîr e, ciwanekî siyasetmedar e. Wextê ku bibînin siyasetmedarê Kurd Hebûna wa û mafê wana di rengekî resmî îro, em resmî ne îro, rengekî resmî di encûmena gel de nabin bersev ji bo wana, ev ciwanên Kurd, ev şervanê Kurd yê bibin siyasetmedar, yê bibin roşenbîr, yê bibin dîroknas, yê bibin her tişt ji bo ku mafê gelê xwe biparêzin. Yanî çima em bêjin di dema rejîmê de urûbiyet ya qewmiyeta erebî pêş bû, ana jî em nabînin Şaş e ku qewmiyeta erebî jî pêş bê û qewmiyeta kurdî jî pêş bê. Yanî ciwanekî ereb îro di vê togayê de bi erebiyeta xwe, bi qewmiyeta xwe serbilind e. Li hember li ber wî jî, li kêleka wî jî ciwanekî kurd bi netewa xwe û bi zimanê xwe serbilind e. Ev nabê muşkule ji bo avakirina Sûriyeke nû. Û em hêviyê me heye, yanî niha ana em dibînin di Sûrî de mafên gela û mafên pêkhatiya û mafên netewa tê parastin hêdî hêdî û ji bo wê jî em hazir in. Em hazir in û em çavdêr in yanî em dibînin heger guhartineke di gaveke paş de were dayîn em jî ji wê gavê re hazir bin yanî em ji bo Sûrî, Sûriyeke azad, Sûriyeke hemû pêkhatiyên Sûriyê biparêzê em jî xwe tê de dibînin ji bo ku em werine parastin û netewa me winda nebe û em nevegerin berî sed salî em tune bibin. Belê. Li ser sosyal medya, li ser medyaya kurdî taybet gelek nêrînên cuda hene. Mêzekirina wa jê tevlîbûna Kurdan nav artêşê de Qesedê bi giştî jî. Hûn van êrîna çawa dibînin? Hûn qet dişopênin? Niha Qesedê Hêzên Sûriya Demokratîk dema ku hate elankirin û hate avakirin armancek wê hebû. Armanca wê ne parastina vî alanî ji çeteyên DAIŞ'ê, ji çi kesekî ku êrîşî vê alanê bike. Alanê ku Kurd tê de jiyan dikin, Ereb jiyan dikin, Xiristiyan jiyan dikin û bi goreva xwe rabû. Parast heya ku ev rejîma Be'es li ser lingê xwe bû di Şamê de nehêlişt yek zirar bigihê herêmê bo hemû pêk hatiye. Lê Qesedê wextê ku entegrasyon dibe nayê manekirin inu Qesedê projeke wê hebû înfîsalî bû û dinyayê û dewletên navnetewî ne vê projeyê re bû Qesedê jî nema. Ne tiştekî vî rengî tune ye. Mîsaqa daxilî ya Qesedê de her tim ji bo parastina Sûriyê giştî xwe da naskirin. Xwe da naskirin inu em hêzekî Sûrî ne û em hemû pêkhatiya di nav xwe de nas dikin. Li ser vî esasî îro jî dema ku entegrasyon çêdibe, dema ku demc çêdibe, dema ku her kes di hundirê Sûriya nû de cihê xwe digire, ji mafê Kurdayê cihê xwe bigirin. Ji xwe ya narast ew e ku Kurd cihê xwe negirin, ku Kurd careke dî bê behr bimênin. Me nav welat e, behra her kesî ye. Gereke ciwanê Kurd li ser vêne çavdar bin yanî her tim bibînin heger di cihekî de Kurd têne mafê wana tê qelskirin gereke nîşan bidin. Bêjin em hene. Em li vir in, em dibînin û eynê wê jî bila pêkhatiyê ciwanê Ereb jî îro bikin, yê Ermen jî îro bikin, weke wê dît niha Ermen jî li vê derê hebûn, Xiristiyan jî hebûn, hevalek Selîb Sukrayî de bû. Bila ew jî bibînin, heger bibînin pêkhatiyê we û mafê we û olê wan tê kêmkirin di aliyê maf de, bila ew jî qebûl nekin. Ji bo yekê tevlîbûna ciwanê Kurd di vê merheleya nû de giring e. û gereke tevlîbûn hîn pêtir jî hebe. Ji bo YPG'ê digotin YPG'ê Kurd. Wehat Hîmayet Şeab li Kurdî ye. Ji bo Qasa digot Qasada Kurd. Ana jî em artêşa Sûrî ne, careke dibêjin Togayê Kurd. Yanî careke dî dixwazin me bikin hedef li hember netewê din, hedef li hember pêkhatiyê din. Ji em jî vir rastiya wê dibêjin û ji bo yekê jî me xwest hûn bi xwe bi çavê xwe jî bînin. Di dawiyê de ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Hûn dibêjin ku tûgayên we, hêzên we entegre bûne. Eger hûn entegre bûbin, nexwe sazî û navendê we yên di nava bajêr de rewşa we çi ye? Niha di dema şoreşê de gelek saziyên dewletê yê rejîma Be'es ji ber ku Qesadê û hêzên leşkerî yê ku di nav herêmê de ew derxistibûn ji derve, saziyê wan ji bo saziyên eskerî pêk dihatin. Îro piştî Sûriya nû tê avakirin, gerek rengê eskerî di nav bajêr, di nav sivîla de nemînê. Ji bo yekê qewetê togayê me giştî xwedana sekenatê ku serê peyman hatiye kirin, ew ji derî bajêr in û cihê ku Qesadê bi kar tanî me giştî vala kirin û me teslîmî yanî muhafizê Hesekê kir yê ku îro di bo xidmeta xidmetguzariya vî gelî re bixebitê û ji bo yekê em di sekinatê xwe de dimênin û rengê eskerî di bajêr de bêje temamî îdî em em xilas bûne di hundirê bajêr de wek artêş yanî. Gotineke te ya dawî heye tu dixwazî bêjî? Niha ez dixwazim bêjim îdî şer nema heye û gerek nebêjî û em jî wek ciwanên Kurd û Ereb û Aşûr û Siryan di hundirê togayê xwe de em ê di mijarê pisportiya xebatên zanistî de, xebatên hîn kûrahiya perwerdê de em xwe perwerde bikin û em ji bo Sûriyeke nû, Sûriyeke azad, hurmetdayînek ji bo hemû gela û ji bo hemû netewa were dayîn, em jî xwe tê de dibînin û em ê ji bo vê pêşketinê em ê bixebitin. Gelek spas. Ser çavan.